لی روش‌آوای کردستانی چکدارên PYDê û Ciwanên Şoreşger yên serpekekê ve di revandina zarokan de berdewamîn. Ji dereke taybet ji Rebaz News re ragihand ku beriya çend rojan jî çekdarên Ciwanên Şoreşger yên bi serpekekê ve keça bi navê Aryana Ehmed Behrî ya temen 13 salî ye ku derbedera bajarê Serê Kaniyê revandin. Berev cihekî nediyar ve birin. Li gorî jêderê ku çekdarên Ciwanên Şoreşger tiriya vanekî ve zaroka bi navê Aryana revandin ku bixe derbedera bajarê Serê Kaniyê û niha li bajarê Hesekê neşte cî bûye. Herwiha û li gorî jêderan zaroka bi navê Sîlva Celal Mihûjî ji gundê Çibneyê bi ser bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ve ye û di 12 vê mehê de derdora demijmêriyekê nîvroj aliyê çekdarên PYDê ve hate revandin. Li gorî jêderê ku Sîlva ji dayîk bûye sala 2005 ye. Tevê rêkeftina di navbera netewên yekgirtî û Hesedê de ya rawestandina leşkerkirina zarokan. Lê hîn jî li Rojavayê Kurdistanê bi dehan zarok têne revandin û leşkerkirin bê ku tirêgirî li wan were kirin. û niha jî çarenivîsa bi dehan zarokê yên ku hatine revandin nediyar e.